Gundê Coba gundekî Kurdî ye parêzgeha Helebê devera Babêyî. Ji du êlên Kurdî pêk tê, Dîdan û Şêxan û malbatek Ereb lê hene. Ev her du êl mervantiya wan jî bi gundê Taanê re heye û Tilçîçan û Mişrifê û Şêxanê gundê Şêx Kêf û Şêx Ilwan. Neşteciyên gund nêzî 400 kesî ne û panava gund 600 hektar e. Dûrî Helebê yê 20 kîlometr û dûrî Babê yê 14 kîlometr. Derdora wê ji hêla rojava gundê Hasînê û Hilêsayê û ji hêla rojhilat gundê Nêrebiyê yê û ji hêla bakur gundê Tahanê yê, ji hêla başûr gundê Şêxkêfê û Ummil Emd heye. Derdora gund pir şikeft hene, di bin xakê de ne. Tê gotin goveya ciyê leşgerî ê Bîzantiyê û di gund jî çalek avê ya Romanî heye. Gund navdar e bi çandiniya genim û ceh û nîsk û xwedîkirina pez û mirîşkên kurmancî, darê zeytûna û hejîra jî lê hene. Ji ber ku xaka wê bêtir axa wê kevirî ye, neşteciyê gund di meqle'ê kevir de kar dikin. Û li Helebê jî lê Medîna Sînahê jî kar dikin. Ew jî mîna gundên din îşkence dît di wan pevçûnê di navbera Daiş de û opozisyona Sûrî de neşteciyê gund koçber bûn derdora gund nêzî mehekê û piştî Daiş kontrol kir piştî milet jî vegeriyan gelek îşkence ji destê Daiş dît girtin xwestina pera bac wek gotin zikat û ji wan re digotin hûn dînê xwe jî nas nakin. Gund anha di bin kontrola Qesed de ye. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.